Di berdewamiya belavbûna vayrosa koronayê li cîhanê ku roj bi roj qurbaniyên vê nexweşiyê bilind dibin. Li Rojhilatê Kurdistanê jî hejmara hilgirên vayrosa koronayê di bilindbûnê de berdewam e ku hejmara wan ya giştî gihişt 3457 kesî. Deverên belavbûna hilgirên nexweşiya vayrosa koronayê li Rojhilatê Kurdistanê wiha ne. Parêzgeha Ormiyê 1082 kes bi koronayê ketine û ji vê hejmarê jî 522 kes baş bûne. 85 kesan jî canê xwe ji dest dane. Lê parêzgeha Sine jî hejmara kesên bi koronayê ketine gihişt 682 kesî û ji vê hejmarê jî 211 kes baş bûne. Herwiha hejmara kesên ku jiyana xwe ji dest dane li parêzgeha Sine gihişte 82 kesan. Li parêzgeha Loristanê jî hejmara pêketên vayrosa koronayê gihişt 982 kesî û ji vê hejmarê jî 200 kes ji nexweşiyê rêzgar bûne û 84 kesan jî jiyana xwe ji dest dane. Li parêzgeha Kirmanşah jî 372 kes bi vayrosa koronayê ketine û ji vê hejmarê jî 132 kes baş bûne û 42 kesan jî canê xwe ji dest dane. Li parêzgeha Îlam jî 339 kes bi vayrosa koronayê ketine. Hejmara kesên ku ji nexweşiyê rêzgar bûn jî gihişt 160 kesî. 37 kesan jî canê xwe ji dest dane. Li gorî dawîn amaran ku hejmara giştî ya hilgirên vayrosa koronayê li Rojhilatê Kurdistanê bi giştî hejmara wan gihişte 3457 kesî û kesên ku ji nexweşiyê baş bûne û vegeriyana malê xwe jî gihişt 1313 kesî û rewşên jiyan ji destdanê jî gihişte 372 kesî.